Nemsa jî weke Brîtanya plan dike ku koçberên neyasayî yanî koçberên qaçax bişîne Rwanda. Rawêjkarê Nemsa Karl Nehammer vê hefteyê li gel Serokwezîrê Brîtanya civiya. Piştî civînê rawêjkarê Nemsawî dibêje ew plana Brîtanya di derbarê koçberan de tiştekî baş dibîne û bi dilê wî ye û daxwaz kir ku Yekîtiya Ewropa jî heman tiştî bike. Berî niha Nemsa û 14 welatên din yên Ewropî nameyek ji Komîsyona Ewropa re şandibûn di derbarê mijara hatina koçberên neyasayî de daxwaz kiribûn ku çareseriyeke bi lez ji wan re were dîtin. Niha Nemsa dibêje em ê jî êdî hewl bidin bixwazin ku wan koçberên neyasayî bişînin Rwanda. Her gotin hate ser koçberan, mijara vegerandina penaberên Sûrî, koçberên Sûrî ji Libnanê hîn jî di rojeva her du welatan de ye, çi Sûrî çi Libnan. Penabereke Sûrî dibêje ew ditirse ku di her deqeyekê de, di her kêliyekê de hevjînê wê, kurê wê ji nişkê ve polîs biçin ser kar wan bigirin û bişînin Sûrî. Ev operasyona vegerandina Koçberên Sûrî bi giranî berî du mehan dest pê kir. Wê demê berpirsekî Partiya Hêzên Libnanî ji aliyê grûpekê ve hatibû revandin, piştre hatibû kuştin. Çend kesên Sûrî jî di nava wê grûpê de bûn. Piştî ku piştî kuştina wî berpirsê Libnanî, êdî dijminkarî li hemberî koçberên Sûrî li Libnanê gelekî zêde bû. Zarokên penaberên Sûrî li nav kampeke bakurê Libnanê li pêş kamereyên medyakaran dikenin. Ew nizanin çi metirsî li pêş jiyana wan û malbatên wan e. Li vî bajarokê Menyara ser bi qezaya Ekkar li bakurê Libnanê nêzî 8000 penaberên Sûrî dijîn. Ew bûne 50% ji nişteciyên vî bajarokî. Lê her tim li jêr gefa derkirinê dijîn. Nefsiyetî min em dirtah no ma em ijînî. Derûniya min qet rehet nabe. Ez nikarim xew kim. Dema em dibihîzin derkirin heye, em pir ditirsin. Çimkî rewşek aram nîne. Cihê niştecîbûnê nîne. Eger tu bixwazî tiştekî bikirî nîne. Erdê me hişk bûye. Penabereke Sûrî dibêje ew ditirse ku di her kêliyekê de hevjîn û kurê wê ji ser karên wan bên girtin û bi tevahî ji bo Sûriyê bên şandin. Dema ew li vir diçin ser kar ez ditirsim, li ser kurê xwe ditirsim. Dibe di her kêlîkê de werin û wî bibin. Ez jî derkirinê ditirsim. Zarokên min hemû li vir mezin bûne û li vir xwendine heta keçeke min li vir zewiciye. Tu yê çawa wan qane bikî ku vegerin? Ez naxwazim gilî bikim lê ne mala me heye ne jî kar dabîn dibe ku ka tê çawa bijî. Tiştê sade ku li vir heye li wir nîne. Hesen Selûm bi firotina hinek şênkatî debara jiyana rojane ya malbata xwe dike. Ew dibêje rê hemû di rûwê wan de hatine girtin. Cihek nîne ez biçimê. Ez nikarim vegerim Sûriyê. Rêya derve nîne, çimkî ne Neteweyên Yekbûyî em agahdar kirine ji bo seferekê, heta derketina bi rêya beleman di rêya deryayê re ji bo min û malbata min metirsî ye. Şarederê vî bajarokî dibêje ku zêdebûna hejmara penaberên Sûrî yên ne rewa ziyaneke mezin digihîne xwediyên cih. نحن منا مع طرد السوري من هون. Em li gel in ku ew ên kaxezên wan hene li Libnanê bimînin û kar bikin. Em ne li dij in. Lê çima ev zêdebûn heye? Gelek ziyanê digihîne me. Em hêvî dikin ev biçin welatê xwe. Hikûmeta Libnanê biryar daye ku penaberên Sûrî ji welatê xwe derbike. Tevî ku aliyên siyasî yên Libnanê bi tundî nakok in, lê ew li ser derkirina penaberên Sûrî yekdeng û yekhelwest in. Husên Omar, Rûdaw.